سرکردەیەکە کوردی سووریە ئیرۆ ڕۆژا پێنجشەمێ di 28 meha Sisiyan de 2019 ret kir ku çi bazareke herêmî û navdewletî derbarî derketina hêzên Amerîkî ji Rojhilata Çêmê Feratê beramberî destberdana rejîma Esed ji Colanê. Hevdemê ku hevdîtinên Amerîka bi Encumena Neştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesê re derbarî avakirina rêveberiyeke nû ji herêmê re. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê Beşar Emîn got bawer e ew nerîna Colan beramberî Rojhilatê Feratê tenê hinek gotgot û texmînatin û pişt bi çebelgeyeke praktîkî girê nade û pirsyar dike eger Colan beramberî Rojhilatê Feratê be erê Qudis li hemberî çi bû. Divan çend rojên borî de gotin belav bûye ku bazareke anko giraweke herêmê û navdewletî heye ku Amerîka bêdeng be û Colanê bide İsraîlê li hemberî ku dest ji Rojhilatê Feratê û Kurdistana Sûriyê berde. Emîn tekes kir ku îroro Amerîka ne hewceyê giraw û bazarên wiha ye ji ber ku her tişteke ku bixwaze dikare bihesanî bike û xizmeta armancên xwe bike. Derbarê hevdîtinên Amerîka bi enekesê re li Kurdistana Sûriyê serkirdeyê partiyê wiha got ew bawer e ew hemî ji bo çawaniya avakirina rêveberiyeke nû ji deverê re û hemî aliyên ektîv têde bejdar bikin bi cêwazê hemî pêkhateyên deverê be û Amerîka di dema niha de dev ji Rojhilatê Çêmê Feratê bernade eger rastî aliyekî din yên dewletên hevpeymaniyê bike. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Berevaniyê di rejîma Esed de Elî Abdullah Eyyûb ragihandibû ku Şam wê biriya li hevhatinê yan jî bi zebra hêzên danûstendinê bi Qesedê re bike. Derbarî bejdarbûna Qesedê di rêveberiya navçeya Aram de ya ku biryare were avakirin Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê got gotarên berpirsyaran nîşan dide ku peyedê were dûrxistin lê belko beşeke ji Qesedê beşdarî wê rêveberiyê bike.